Ne perê avê bû, perê mirinê bû. Perê mirinê bû, em li ser sekinîn û em çûne mirinê. Me xwe da mirinê. Werim her em xwe lê biqelibînim, çi bikim? Ev wah, ev hovane li pişt me ne, ev hov. Mam rizgar bû û birazî li ber avê çû. Ebdo mamê Barana bi dilê şewitî diaxive û dibêje. Ji ber çi wî û biraziyê xwe ev rê hilbijartin da ku ji Başûrê Kurdistanê bigihne Tirkiyê. Û bira her kes jî bibîsê, bira alemgî jî bibîsê. Em Kurdê Sûrî zilm li me dibe, penaber zilm li me dibe ye. Em li vê derê nikarine kiriya nika bidine, em nikarin bijînine, em nikarin karekî bikin, em çi bikin ku de herin bira bibîsin. Em ji ji tinebûnê û ji qehra û ji ewa xwe xwe li mirinê diqelibînine. Mirin mirin. Kes xwe li mirinê diqelibînê. Bregî bibîsin. Hemû hemû alem pêr derketin roja cejna penaberan e. Penaber cejn e. Penaber mirin e. Mirin e mirin. Penaberî mirin e. Piştî ku av derbas kirin li gor ku Evdo dibêje cendirmeyên Tirkiyê fişar li wan kirin da ku careke din vegerina Başûrê Kurdistanê û di vegerê de destê mam û birazî ji hev qut bûn. Çito gihîştin li cem eskerê Tirk lêdan çêbû. Bi pîn, bi bigus, bi hindik mabû bi sîleh ba. Xwe bi zik di erdê ke û ker be û şûrê meke bi tirkî bi xeber gotinên nexweş wehşiyeteke wesif nabe. Sîlehê xwe li surgiyê xistin û dikê vê avê re bimeşine. Yanî li me wan ne zor wehşiyet hûn kê bimeşine. Her ne wî alî. Ji dera hûn hatî vegerine wî alî. Baran 23 salî ye ku xwendekarê zanko bû. Li ber avê çû û piştî çend rojan cinazeya wî hate dîtin. Malbata wî hêvîdar in ku kesekî din li ser riya Baran neçê. Duhunî bi şev me li Tirkiyê îtîsal kir û wîne ji me re şandin Tirkan ku me nas kir ew ya cinazeyê me ye. Nameyeke min, du nameyê me hene. Yek ji Hikûmeta îqlîm re heger du kes filitîn û gotin hevalê me fetisine ji bo çi îhtîmam nabe yanî ew muhimtir in va kesê li cem we tehqîq lê ew kesê din jiyanê wan ji dest here. Divê zûtir pêkevin û belkî bibînin sax bê mirî bê dilê xwedî rûdinê. Nameyê dî ji xelkê me re ye. Ev qaçaxcîna xelkê dibin bê bê ku bi jiyanê gînin, digînine mirinê pir caran. Baran ku bi delalî li ser destê pîrika xwe hatibû xudankirin, hesanî li ber avê çû weke ku ew dibêje. Û ku min xwe dikir wanî bû, min destê xwe pê nekir. Destê min qut bibin û borîn bû. Pirî alem û xweda û pirî baqil bû, pirî xweşik bû. Berê tenkê din ne ne derew don bû ne kifrî rokê kifrî rokê davê wî derre. Baran Gendeş kurê hunermendê navdar yê Kobanê ye Miço Gendeş. Miço jî bi xwe li Swîsra dijî. Lê ji ber ku Baran temenê yasayî derbas kiribû Miço nikarîbû wî bibe cem xwe. Penaberên Rojavayê Kurdistanê gelek cara hewl didin di riya mirinê re derbas bibin da ku jiyaneke baştir hilbijêrin. Lê ew rê ji gelekan ji wan re bi tenê dimêne riya mirinê. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.